Çawa bi xêr, êvar baş. Hûn bi xêr hatin ser bername ser ekranan Çarpel Medya, hûn bi xêr hatin bernameya Eşîrê Reşê li Anadoluyê. Bername berve me qala Eşîrê Reşê kiribû, me gotibû kî Moxol hatin Anadolû îşgal kirin, Eşîrê Reşê ji axzî Azerbaycanê heta Meletê hatin, kolek jana jî ji Mereşê heta Helebê çûn. Hatibûn Meletê berve Anatolî jî çûyibûn. Heta Bozok, heta Haymana me gotibû. Ji şinda 80 sala şinda Moğol ji dest dingê xwe ji Anadolê vekişiyan. Ama ama dewletek êdin tune bû, êdin îdare sîstemek din hebû, beglik hebû, wek mîna Menteşe, Candarî, Dulqadirî û Germiyanî. Ji şinda dewletekî ava bû bi nave Osmaniya, Osmanliya me qal kiribû bi eşire reşiya ve çi hatiye serê wana, me wana jî qet qal kiribû. Li 1402 Tîmur hatibû Anqere, Anqere heynatibû ji çaxbûnê jî ji azê Bozoqe, Qirşêrê, Nîdê 3000 kes bi xwe re biribû Tebrîzê, li Tebrîzê Erdebîl, Tekkeyê Erdebîl ana li derê cîştibû, ana paşê bi wek mîna propaganda dikin hatibûne nava Anadoluyê. Li sala 1500 de Şah İsmail derketibû. Şah İsmail bi Osmaniyê ve gavek şer dikiribûn, me qala Çaldiranê kiribû, me rola eşîra Reşiya li Çaldiran navberê Şah İsmail bi Yavuz kiribû. Ji şina me behsa Dulkadirê kiribû. Dulkadirê wî demê wek mîna dewlet bûn. Wexta Yavuz Çaldiranê şer heyna der berexe dabû ber bi Dulkadiriya. Dulkadirê ji orte rakiribû. Dîsa ji Dulkadirê yek dayîbû ser ana Şahsiwar Elî Beg bi destê Şahsiwar Elî Beg ji Kahîre Şem heynatibû. Her derek kurmanc tê de yani Kurd tê de hebûn, eşîr reşê tê de hebûn, heynatibûn bin destê xwe, bin destê xwe de îdare dikirin. Osmanî demek şunda êdin îdare yani teşkilat ne îdare bi xwe re ava kiribûn. Wek mîna Rişvan, Türkmen, Yörük me Bozlustengê qal kiribû. Ji şunda me gotibû kî 1630 niha naber hîngî wî demê Murade Çare li ser îktîdarê ye, ser textê Osmanî ye. Berexe dayibû ber bi Baxdayê, me qal kiribû, me gotibû kî 400 siwarî eşîra Cêrka girêdayê Reşiya destek dayibûn Murad. Gava Baxdad heynatibûn çaxbûnê Murad gotibû ki êdin hûnî torînê ne îdare va herda we ye hûn îdare bikin. Ji şina me gotibû ki îdare geştibû deste Reşiya. Me qala Qebîlgê dî kiribû, me qala surguna Raqe kiribû, me heta me gotibû ki wextê eşîr de qolek xwe surguna Raqe bûn, qolek jî surgune Yozgat e Qirşêre kiribû. Wek mina Elîşî bû, mina Mamala eşîr din mîna şehrê Reşî me qal kiribû. Ji şinda me got qala İskana Nevşehirê kiribû. Ji İskana Nevşehirê şinda me qala Molkê kiribû. Ji şinda me gotibû ki ez kêşem. Me îdare yani bajî du ser vilayeta me qal kiribû Turgut Bayburt Eskîl. Me qala ez kêşan kiribû. Me gotibû ez kêşan wezîfe xwe çi bûn. Demek şinda ez pêşan ji orte rabûn. Me got çima rabû? Me qala hêrayî kiribû, me qala veba xaşî kiribû. Ji şinda jî me heta gandibû heta 1843. Hingî em derbas nebûn ez seçar spasî xwe ji kesê re bişînim. Bername berve me vîdeonê li mandibûn. Ji va li man vîdeonê kilamekê hebû, ji axzî me bû, ji kilama Kutuga bû. Ek sirayî jî ji gundê ome eşîra Seyf ku Ömer Hecî Man Topel e, Mehmet Salih Hecî Man Topel e. Spasî xwe jê re dişînî. Wekî din em spasî xwe ji Nesrin Bayram re dişînî. Gelek veneyên wî jî me jenerîkê dayî bi ser ekranê. Wekî din Gülistan û Haşim Tokdemir, Mehdi Mutlam spasî xwe jê re dişînî. Yek jî ji gundê Qazixli Entebê Veysel Kayahan. Erekek Harun na em li Batenî. Çawa bi xêr, hûn disa bi xêr hatine. Em ê hiketa xwe, hiketa Reşiya dewam bikinî, tiştek me eleqedar kirinî. Ez dixwazim me îşev ji we re qala Mîrê Canbega, Elîşan Begê bikim. Ber ke ez qala Elîşan Begê bikim, di dewleta Osmaniye yani di wexta Osmaniye de wezîfe çi bû, selahetek didan çi bûn? Yani rutbe danî çi bûn? Mesela mîr, mîrlixî, mîratî, vezirî tiştê vena dayîne ji wê ez du misala ez dixwazim me bidim. Yek me gotin bi sala 1691 sur wexta Reqaye dixwazin eşîra îskan bikin. Qismek berva Reqayê dişînin, qismek berva Anadoluyê, heta ji Anadoluyê de jî berva Reqayê dişînine. Li wê wa wextê em êskin ji axzê Urfayê de, axzê Ruhayê de ji ew kitê ye. Ji eşîrê Badiliya Mistefa Beg ku ew jî di nav qisa ewka teşkilata Reşiya Rişvan de ye. Ew wê wextê tê li Dîvriyê bi cî dibe. Dîvrî jî navbera Sîvas, Erzincan, Malatî di wê derê cihekî stratejîk de ye. Li wira eşîr hema hema eşîr gihene. Dewlet destê xwe dewletê nage wira. Îdare pir zor e. Heta sala 1770 kontrol zêde tune ye. 1770 şûna mês dikinî ku êdin Mistefa Begê Köse Paşa, Mistefa Beg yanî vezîr Mistefa Paşa dibêne Osmanî jê re. Ew tê ser hukm ku wexta wî de îdareyeke pir rind beşdiyane. Eşîra dike bin kontrolê li wira madenê keban ê ewkê Erkaniyê li wira îdare maden di dest de ye, zer û zîv xêra wî zêde dibine. Li Reqe wexta ku şinekin eşîra îdare bikin Mistefa Paşa disa dişine Reqe çar salan li wira valîtiyê dike. Ji wextekê şinda dişine Avzê Helebê dûra jê re wezîfe derdixin dişîne Kafkasya, Sinopê, Kafkasya wederna ema eynî ewkê rok tê ji ewkê re Mistefa Begê re dibên here li mala xwe rûne. Yani tu ev wezîfa mezîfa tu qîmeta wan jî tune ye. Mîrlixiyê jî yani mîr mîr e, mîrê mîran e ama mîrlixiyê jî tu qîmeta xwe tune ye. Disa eynî wê demê salê 1700 em mês dikinî malbata Çapanoğlu heye li Bozoqê. Çapanoğlu îhtimala mezin e wê wextê salê 1700 rola hukê dayne wana. Wana eşrêk ji Raqe de ber vana dilê wan in, pêşî li wana digirine yani mîna derbend in, yek ji vira de jî dixwazin derbasî wextê bin, disa lora Çapanoğlu kontrol dikine. Çapanoğlu mezin dibine ji Maraşê heta Sivasê, Entabê, Waderna Nîdeyê, Anqereyê îdare dest wana de ye. Salê 1736 şûnda em nêzikî heta salê 1823 Çapanoğlu dewlet in. Her tişt Çapanoğlu ne yani îdare esker jî Çapanoğlu ne, mal jî Çapanoğlu ne 1755 li İstanbulê disa xela heye, qıtlığı heye. Goştê tev İstanbulê yek ji goştê eskeriyê Çapanoğlu didire. Ma aynı Çapanoğlu ji wextekê şûnda wexta Sultan Mahmud bela bela dikine kesê wan ê ku wezîfedar kirin jî heta li min li Sivasê dikine walî, li derê din dikine wezîfe didine ama naşînine mintiqa wan a. Naşînine Yozgatê yani Bozokê. Wê wextê heta Paşadaxê jî eşîrê me jî baca xwe yani vergiyê xwe didine Yozgatê, didine Çapanoğlu'ya. Viqas meşhûr in. Li vira yani ev mêskinî ku li gor şertê îro tu mês bikî hema bê vala veng bûn filan meriyê dewletê bû, va neyê dewletê bû ya jî wesfayê bû tenkê zahmet e. Niha em qala Elîşan Begê bikin. Elîşan Beg kî ye? Elîşan Beg me got Mîrê Canbega ye. Nav û dengê wî ji Anqerê bigire heta Hespkêşan, Cihanbeylê, heta Axzê Afyonê, Eskîşehîrê û nav û dengê wî hene, îdara wî xelk jê memnûn e. Însanekî tê gotin însanekî xanda ye, İstanbulê xanda ye, însanekî zana ye. Li Anqerê qonaxa wî heye, li wa salana kesê xudanê qonax pir kêm in. Li qonaxa wî însan dikêne hev, şev heta sibê şiîra dixwînine, tiştê edebî dixwînine, li ser munaqeşe dikine û şaîrê mîna Dertli, mîna Erzurumlu Emrah. Di bin siya wî de ne bi xêra wî ew wana Elîşan Beg xwedî dike yani însanekî dewletî ye, xanda ye, zana ye me got. Em mêskinî sala 1827 20 80 ji Axzê Bozok yanî Yozgatê de qismek jî ji Axzê Axsarayê de dibine danişmend yan ji Boynînce ji wan eşîrana 150 xane mal berê xwe didine Axzê Cîhanbêlê yanî bin îdara Elîşan Begê. Tenê li wira bi cî dibine. Dewlet dixwaze vana paşta çerxke. Dibê vana bişîne şûnê xwe, dibê vana li wira ew derna bi tal dibine, baca vana vergiyê wana yek li wira bidine. Em meskinê him Elîşan Beg bi xwe him jî eşîrê xwe, eşîrê Canbega ewka devrê gotina dewletê nîne şûnê. Dibêne ku vana nîvanê me ne, li gor edetê me nîvan kesek nîvan hatî em paşta naşînî. Ama eger kes xwe bixwaze herin êk çûyî em ji wana re tişt nabînî. Ew serbest in ama em edetê me de nîvana paşta şandin tune ye. Disa 1830 em mês dikinî dişîne va Reşiya tawî wextê dixwazine eşîrê Reşiya cî bikin. Tiştine Axzê Sîwasê Elîşan Beg vedigere tê dibê ku wela Reşî naxwazine li wa derna cî bibin. Reşî dixwazine bên Axzê Haymanê. Çünkü zivistana li vê derê ne dixwazine li va derna cî bibin. Disa gotina dewletê nîne şûnê. Li salê 1840 îdare tê guherinê êdin müdürlüğü ava dibine çeliyeke heta çel dudiya. Elîşan Beg li wira dibê müdürê Canbega yani Cihanbeylî wê wextê heft eşîr in. Navê xwe eşîrê Seba yani bi erebî heft in. Mikaîlî, Şixbizinî, Etmanî, Şêxan, çend eşîrê din jî yani heft eşîr di bin îdara Elîşan Begê de ne. Ji wê bêtir wextekê şunda jî eşîrê Geygelî ku di navbera Bale û Qûliyê de ye. Yek jî eşîrê Zewiyelî ku ew ji dibine Zirkî ew ji Axzê Çorumê ne. Ew jî wana jî dibine îdara Elîşan Begê. Elîşan Beg li ser wana tesîreke wê mezin heye. Salê 100,000 pez dişine İstanbulê tacirê ya ji wî bêtir kes nake bişine. Pezê wî jî wexta ji Axzê Çankırı û Bolu wa derna derbas dibe, dewlet fermanê dişine dibe ku jê bacê vergiyê mestin serbest e. Pez heta İstanbulê dişine, İstanbulê celeb tên wê pezê dirfoşin, paşê perê wê didine. Ama mecbûrek salê 100,000 pezî bişine wira. Ji 1840 sisiya şunda tanzimatê şunda dewlet dixwaze ji eşîra êdin him esker berevke him jî mesela bacê vergiyê esker dixwaze em dibînin ki Elîşan Beg bi 600 siwarî xwe va hespê wana, silahê wana, şûrê wana dikevin İstanbulê. İstanbul pir ewka wan tere yani ewlan ber mat dibin, ecêb dibin dibê mêskê bi siwariyê xwe vatiye, hespê xwe vatiye li wira rutba İstabil û Amîn didine wî yani jewkê kapıcıbaşıye, jewkê mesul e. Jew berahara dibin herhalde mesela hespa xwedîkirina wana tiştê wana mesul e nîşanê didine wî ew çerx dibe tê. Wa dewletê ji hêlkê de jî tabi dîsa dixwazin Axzê Haymanê nêzîkî 50,000 kesî li wa derna bi cî bikin. Elîşan Beg dibê ez naxwazim e. Şuna kine dewlet wa îşî bike. Yani Elîşan Beg li ber çavê dewletê tim kelemek e. Meskin ku va kesek li ser xê û ku firsetî pê xwe dike yani gorê wana nake. Li 1846 dixwazin ji müdüriyê bigirin, müdüriya eşîra dixwazin şûnê wê kesekî tayîn bikin. Dibê wala eşîrê din ji te nerazine, te li ser wana zulm kiriye, te ji wana fazla tişt sandiye û li ser vê Elîşan Beg mere dibîne ku eşîra giya berev dike dişine eşîr terin İstanbulê li wira dibên. Pewkê re, ji serayê re dibên ku wela em dibê ji Elîşan Begê memnûn nîn, qet tu giliyê me jî şikayetê me jê tune ne. Em naxwazin me mudirekî xerîb bûye ji Stenbolê ji me re mudirek were. Me Elîşan Beg be. Tabî seray mês dike ku eşîrgî bi hev re ne yan ne rehet e ku Elîşan Begê ji wezîfe bigirin. Vê carê çi dikine? Dibêne ku temam e Elîşan Beg ji saleka din bimê ema salê tê 200,000 pez bişînê. Şûnê 100,000ê 200,000 pez bişînê. Pere jî du qat e. Pereyek heta wê wextê didin wa pere jî der du qata dixe. Elîşan Beg li mintiqa Elîşan Beg îdara wî de di dest wa eşîrena de 200,000 pez tune ye. Mecbûr e qismek pez ji eşîrê Hêciva ji eşîrê Reşiya bistîne. Perê we pezî jî pêşik bide, paşê pez hat firotin şûnde da yanî perê wî jê re werine. Mecbûr dibe ji wê wextê tefecî bi navê David Saval de eslê xwe Rûs e ji wî pere dên dike. Seba ku pez bîstine pê pez berev ke. Paşê ku mesele tam çi ye em ê li wir a meriv rind nizane pezêk şandî Îstanbulê belkî jî bin bayê wî re yanî çela bay hîn herzantir ev firotiye pere pê nekine. Netîce Elîşan Beg şina ke denê ewkê pê de denê David Savana. David Savana tere konsolosxana Rûsa giliyê wî dike, şikayet dike û Rûs zorê didin Osmaniya tibê hûn ê ku va pere na bidin. Ê çi bikine pere ji ku ne pere tune ne yek jî naxwazine dewlet naxwaze bide. Li wira qerarekê digire tibê sala têk Elîşan Beg Pezwanî Em li vira û celebkê tayîn kinî, yekî bi navê Ahmet Beg e, Ahmet Axayê tayîn dikine, pez teslîm heytine ki pez bi sedî se û serî pez bi sed lîre ye se, bi nodî hesab dikine, li gor nodî perê Elîşan Begê tine, ew dihê ki ser da ferqa ku mayî, wa perena didine Dawîd bi vê şeklê ji dênê Dawîd jî xelas dibin. Sala em têne sala 1849 li çel niha îskana Reşiya heye li wira pir cara yani pir li der dera ez naxwazim nava herim ama em meskinî însanê me yani kurdê me jî wextê qalê dikin dibêne wale işte rola Elîşan Begê di îskana Reşiya de yan jî rola Reşiya di îskana Canbegê de. Yani divê em tiştê ji bîr nekinî yê ki qerara îskanê dayînî dewlet e. Dewleta Osmanî ye wezîfe daye li wira wezîfek daye Elîşan Beg. Elîşan Beg mudûrê dika wî ya ye seba îskanê bütçek daye. Ma li ba wî esil meriyê dewletê Halîm Beg heye. Û paşê vana sûcdar dike dibe ku vana ruşvet xwariye. Yani îro meriv meske tiştekî maqûl tu şertê ki Elîşan Beg ruşvetê bixwîne tune Elîşan Beg bi xe têrê xe dewletî ye, têrê xe bi nav û deng e. Ema dewletê ew daye ber çavê xwe em meskine eynî tiştê ki bi Elîşan Begê re dibêne ruşvet xwariye yan jî te neheqî kiriye, zulm kiriye. Mustafa Begê Bereketî li Avzê Çiçekê ji wî re jî eynî tiştî, eynî dawayî vedikine. Îbrahîm Begê Espkeşena Avzê Aqserê wî jî eynî tiştî dibêne. Yanî va ne tesedûf e, va însana bi va tiştana sûcdar dikine. Ew ji li vira çi heye li derdana zaten têk vek fikirê jî derdana de jî hatiye nefsa wî qal kirinê. Dixwaze va kesek di nav xelkê de bi nav û deng Bi rastî li ser eşîra tesîr bikin, îtibara wana, wana çavê xelkê de biçûk bike, îtibara wana bişkêne û bi loma va tiştana dike, dawê dawê jî li ter paşê jî 1850 Elîşan Begê ji midûriyet digire, şina wî jî Îstenbulê de yekî bi navê Elî Axa tayîn dikin wek midûrê Canbegiya. Me xwest ki em Elîşan Begê li vira bi bîr bînî, careke din qala wî bikinî. Ew rûmeta me ye, însanên me ne. Dibe ki em vena bi serbilindî li wana xwedî derkevnî. Li vira du resmê me hene niha. Va resmê ew kê ye? Va yek ji mezerê Elîşan Begê ye, ê di jî ji ew mizgefte camiya wira li ser Elîşan Begê tekstek hatî li ser wî hatî nivîsandiye û niha jî disa li ser eşîrê Canbega vîdeokî me heye. Er me guda ser Hozanê Canbega Biço yek jî Yûnax rastî qezake bajareke ku hema hema mere şû bike bê ku wele gî Canbeg in. Em niha dewam dikinî em ê em jêlike de jî tabî dixwazinî coğrafya xwe bidin naskirin em edekan li ser dijinî em ji kê derê tênî. Niha pir kes belkî nizanin em wexta Osmaniya wext Fatih wexta Fatih Sultan Mehmet da goç hene yani surginî hene goç hene ji Aksarayê yek jî ji Qeremanê. Kesek li wira esnaf, kesek xwendî, êk dewletî kîngek Fatih Sultan Mehmet Îstanbulê digire emirê dide dibê ji Aksarayê çiqas însanê bajar yani xudanê tukan meslek heye bajûn hûn in Îstanbulê. Ji Qeremanê jî dike heta weqas sert vayşina dikine yê kesekî ji wira rivinî paşta hatinî dibê wala dar. Yani veqas wekî dike. Yani ew semta Îstanbul Aksaray jî ji wira te ye. Semtê di jî hene yek çi birnî Fatîh hene yê birnî derê din hene. Niha em me mesela eşîra ta ji wexta Yavuz da me gotibû tahrîr dikine yani tê ji mirine îdare ewkî dikine. Osmanî di wexta Osmanî de îdare hene. Îdara Yörika heye. Mesela Yörika çi ye wezîfa wan a? Ew eşîrekî di wê teşkîlatê de pir tiştê din jî dikin ama esil ewka wan a ji dar ji ormana dara dibin, kereste dibirine ji bo gemiya. Em mês dikinî disa li axzê Bozok yanî Boz Ulus wek paşê berva Qirşehîrê û Qoçsarê şandinî li vira îdara danîşmendî qaymeqamli heye. Ê vira jî ji maden ji Gümüşkan yanî ji axta madenê ji Keskînê ji wa derna zêr û zîv tiştê bena derdixine ew dibine Îstanbulê. Disa espkeşana axzê Aksarayê navberê Aksarayê Cihanbeyliyê li vira Guherçîle heye. Guherçîle tiştê kîmyawî yani ji bo seba barûtê wekî dikine yek jî qalay va seba tiştana dikine yek jî hespa bi xwedî dikine. Yani hespê wira meşhûr in ve hespê wira jî hespê ku ne minasibê ereba yek ji bar ra ji herbê ra ji eskeriyê ra ji va îşana ra ew hespê ku rastî bi quwet û bi şû dikin bar loma ji navê wana kirine hespkêşa hespê wana. Disa eşirê me ê Reşiya me qala Çapanoğlu kiribû yanî ji azê Yozgatê Qirşehîrê ji wê mintiqê goştê tev Îstenbulê yek jî eskeriyê li ser wê mintiqê. Dewlet ji hêlkê de dixwaze eşîra ewkî bike, cî bike ema ji hêlkê de jî vena îşe dide wana, wezîfe wana hene. Loma jî îdara eşîra jî cê cê ne. Yanî eşîr ne di nav îdara vilayete de ne yan jî qeza de ne. Mesela em li Haymana mês dikinî dibê Haymana tey yan du Haymana ne. Yek Haymana nav bajêr qeyîteka wê heye yê eşîr koçber qeyîteka wan heye. Di sal axzê Qirşehîrê yan axzê Danişmendiyan axzê Boynû Înceliya li axzê Yeni Îl, Eskî Îl va îdare dewam dike. Heta kîngê? Heta salê 1840 heta Tanzîmatê. Va eşîrana tabi ew îdarane dîrek baca xwe yanî vergiya xwe jî dişine Îstanbulê. Ji padîşaha, ji vezîra re yan jî ji weqfa re yanî ji çend weqfa re dişîne. Li ji 1840 şûnda va îmtiyazê wana red dike. Êdin ew jî mîna her kesekî îdareyek nehatî îdare li wira ew ke. Vilayete qezaya nahiye ye. Yani li vilayete valî heye, qezaya işte em ê qaymeqam heye û nahiye nahiye müdürü heye. Li vira disa dixwaze eşîrê Reşiya jî tim serî dewletê de heye. Ji 1607 da 1841 çel didiya qismekî ji wana dor were hestkeşane yani Cihanbeylê dixwaze bi cî bike. Ev ne sîstematîk yani dûra şinekê bi ser nakeve. Em têne 1840 sisiya li çel sisiya vê carê valiyê Konyayê Sîrozlu İbrahim dibêne bi destê wî 1600. Malbat dixwazin dor berê hespkeşan en Cîhan Beyli li wan de ne ji eşîrê me eşîrê Reşiya wana bi cî bikin. Vana tevî sebebê ew kê hene vana yek naxwazine yani li cî bibin ew hû bûne keriyê xwe herin warin ser bi xwe bin. Ê dudiya li wira mesela gale me gotiba heye. Em êzkinî paşê ji wa 1800 malî 600 malî salê 1848 em êzkinî 200 mal maye. Dewlet tim ji eşîra wê wextê wextê dixwaze îskan bike dibe işte vana zerer dine malî xelkê pez erdê xelkê diçêrine nizam tecawizî xelkê dikine halbûkî esil mesele ne ji wexta Sultan Mahmud da berê warê Abdülmecid yani Tanzimatê heta wê wextê Osmaniya Yunanistan yani Hellas, Sırbistan, Efland, Boğdan, Balkan hema hema temamî ji bin îdara wan derketiye wenda kirine. Ji azê din da wezîr ewkê wana paşê wana Qewala li Mehmet Ali Paşa Misir, Sûriye, Gîrît, em bêne Adana û heta Erebistanê kiriye dest xwe. Ji azê Kafkasya da Rus ta heta İran çûne. Fransa ketiye Cezayir, Tunis serbixebiye. Yani devlet her lora çûkiye ji hêlkê da ji Balkana da ji wa derna da ji derê din da ke insanê yani ewkî Müslüman berê xwe dane Anadoluye. Li Anadoluye ewkî tuneye zîrat yani em bêjin genim, cem, nan têrnakê li vira tanzimat reform çi ye sê tişt tê esasî li vira hene. Tiştek me jî eşîra eleqedar dike. Yek eskeriyê devlet dixwaze esker ji eşîra bere bike. Ê dudu mesela vergî ye, bac e yani wê ji eşîra çî bike, vana zîraatê bikin, him ji yekê îşê zîraatê pêş de bibe, him vergiyê bike. Ê sisiya jî îdare ye yani îdare jî êdin îdare kirin zehmet e mesela eskeriyê û îdare wekî tu kontrol şinek kontrola eşîra bike. Loma jî dixwaze rokê pêş de xwe eşîrana cî bike. Ji ya tu ew kaxe tuneye vê carê pir cidî ne valiyê Kayseriyê, valiyê Yozgatê, Çorumê, Ankarê û tîne ba hevdu heta Amasya dibe ku eşîra em gerek cê bi cî bikin. Li vira teklîf tên mesela tiştekî balkêş heye valiyê Sivasê dibe meske vana dibe ta ji 1800 diyala me gotibû li virane zivistanê jî li virane barê terme azê Hebeş yani Tokat, Zîle, Sivasê yan jî Uzunyayê yek jî berva Axta çiçekê terme. Dibe vana li vir heta îro tu meske darê da name dibe vana çare çi ye em pezê vana ji dest darê bigirinî tu tu gav pêdin wîngê vana narin. İstanbul münaqeşe dike eşîrê Reşiya mezinbûna wana şertê wana li vira Mehmet Vecî Mehmet Paşa wezifedar dikin wezife didine wî sergê umûmî yani vekeletê didine wî gotinek wî heye li vira ew dibe ku eşîrê herî mezin dibe Reşî ne dibe me Reşî cî kiri kontrola cambega ji bizina êdiş dibe hingê rehettir bibe. Ser vê dibe êdin qerar didin ki Reşiya li vira cî bikin. Vecî Mehmet Paşa serê xwe da tabii ew plana çê dike. Ew eşîra çin kîjan rê bike. Eşîra xebera xwe ji vê tiştî tune ye. Bar nêzik dibe. Disa keçik bû şa dibine, şivan şa dibine, xort şa dibine çünkü wextek terin Uzunyayê ji ağzê ew da ji ağzê yeni yıl da yani ji ağzê Kangal ji vira da eşîrê vira yeni yıl ek dibe girêda yeni yıl têne ê Dulqadirî ağzê Dulqadiriya têne ji disa ji jêr da ji ağzê Helebê da eşîr têne yani Uzunyayê ji bo wana mîna dolekê wextek terin şivan haziriye xwe dikin pezê xwe bizbende bavê hazir dikine gulura xwe hazir dikine hazirê xwe dikine ki em ê hernî zozana bar te em herin zozana. Tabii plana ew ki tiştekî din e. Ya Vecî Mehmet Paşa. Em meskin niha li vira vîdeoyekî me heye. Erê, mîna ku dizanin va avê miyê qer e, miyê qer û şivan ew kê wana eleqe di nav wana de pir meşhûr e li ser vê fîlm çêbûne, li ser vê destan hatine gotin. Şivan li vira li ber miyê digerê ku miyê nere avê ve nexe bê tu deqdeqe ber nede, pezê din gî li miyê qer mêstê. Miyê qer ki derbas bû pezê din jî derbas bû. Tên ber Çeşnigir, pira Çeşnigirê, köprüya Çeşnigirê, Çeşnigir li ağzê Qiriqalê ye, Köprüköy pê re dibêne. Tên wira mêst dikin ku wira eskera girtiye. Mesulê eskerê tên ji eşîra re dibên ku wale şikayet heye derheqê we de. Dibên di nav we de kesên qanûn qaçax yanî kesên dewletê digere hene. Em tu zanî hûn va îşe re nakin ema kesek nav we de em dixwazinî me derkevin seba vê em we re deng kinî. Çara wê jî dibê mezinê eşîrê kî ne ji her eşîrekî her cematekê me mezin derkevin pêş. Ya axe ya kurkê wî ne ştek kî ne sa vana derdikevin pêş û vana derdikevin dibê hermê wana hernî Yozgatê terne Yozgatê qonaxekê qesrekê li wira dibe em vayî jî ji ser deng kinî. Tabî li wira vana çing dikevin wa qonaxê dest nigê mezinê eşîra girêv didin wana zîncir dikin dibê hûn girtiyên me ne hûn nîvanê me ne nabê li girtî jî hûn nîvanê me ne. Hûn şinakin herin hûnekê din ji niha şina li vira bimînin. Êk zaten berê zivistanê li Avzê Yozgatê tumanî li Yozgatê li Çorumê em bên Sungurlu wa derna tumanî Axta wana ratibê hûnêk li vira bimîne. Bêye dinê li wira ne girtine esker çer dibin tên ser kopriyê Çeşnigirê li wira dibên wala mezinê we dest me dane. Hûn ê ya çeq bin herin şûnê xwe li vira hûn ê em ê we cî bikinî ya jî ku we got na em ê mezinê we yan tiştûn serê wan a bikujinî. Li vira di navbera eşî yanî li wir qismek însan a û esker we tabî hing derdikevin tê gotin ku li vira dev şeş kes ji eşîre çar kes ez ji eskera têne kuştinê. û li vira ji eşîra nêzîkî 8700 9000 malbat vana heytinin dibên em ê çût bivedinî hûn ê ji niha şûnda bi zîratê re meşgûl bûne hûn ê bi çût wajine ewa em nest dikinî ku nîvî wana ji 4000 zêdetir wana li gunda belav kirine. Xizmetçi dane va însanê din. Nêzîkî 4000 jî çût ga belkî dayîne dibê çût bajon. Li gunda wextê ku cî dikin pir dîqat dikine dibêne ku me ewkî nebin. Me vana gî li ser hevdi nebin. Mesela gundê heta em bên gundekî dehe male lêyî maleka ji eşîrê kurmanca malekê dibinê. Ê heta 20 male em benê işte du mal yan çar male dibinê. Yê sê malê şeş mala dibinê, yê heşt heta çar malê jî heşt mala dibinê. Vena wana va însanna li wira li navbera çemê Kizilirmak û çemê Delicê bigire heta Çorum, Tokat, Amasya ji wira heta em benê Bale, Keskîn yani Avzê Kırıkkale li bajar, li qeza, gund, mewkî Vana kî peleng peleng dikin, bela dikin. Qorê dinê mezin mayî yek eşîrê mezin jî li Boyalık wê wextê civakekî biçûk e, gundekî biçûk e. Li wira midûriyetekê ava dikine, navê wê dikine Mecidiyê, ji Abdulmecid de ye. Ku wira jî paşê çerx dibi navê wê dibe Çiçek Dağı. Vana li wira jî midûriyetê ava dikine, midûrê wira jî Mistefa Begê Bereketî ye. Di bin îdara Mistefa Begê Bereketî de qismek ji wana li Çola Maliyê yan em pêr dibin gundê Çolê li Maliyê li Qirşêrê li gunda xwe cî dikine û xorê mezin jî ji wira berva disa Paşa Dave û Haymanê dişînine û heta vê cî Mehmet Paşa qe jî tê wira kontrol dike li wira tabî naxwazine ku kurmanc gîl sere gunda ava bikin dixwazine vana bela kin eşîr qebûl nakine heta Îstanbulê terine şikayetê dikine û dibê ke em naxwazin em dixwazin bi hev re gunda çêbikinî. Wê wextê di navbera Anqere û Konya de wa eşîrena jî disa li wa derna cî dikine. Ew ê ku heşt ne hezarek birinî mesela konê wan ji dest wana digirine ew konê wana paşê li Îstanbulê bi mezat dirfoşine û pereyê wan dayî nadine dibê we ze wextê de we bac nede we vergî nedayiye. Ev vana belatine heta îro jî 100% em nizanî ki kê derê bela kirine ama ta heta Samsun, Bafrayê heta yani Merzifonê wa derna tê gotin yani polîtîka katî ajotin çin bîye metod çi ye metod va ye ya yek em dizanî 1840 niha şunda êdin ji axzê me de ev eşîr bi keriyê xwe berva ji Yozgatê yan ji wê axzê derbas nabine ê wê wazê zaten eşîrê me dibêne berva Erebistan yanî ji Yozgatê şiva berjêtir heta Entabê Helebê we derem gêre pir Erebistan berva nabine ê wira ji vê axzê re dibêne Rom yanî Anadoliyê ê wira jî berê vê axzê nabine salek du sala gunda tabî hema çê nakine dibêne va çimya vê derbas be vê va tufana jê derbas be. Ama vê avê tabî em nizanin yanî dewlet cidî ye û va îskenek mezin e yanî ji Newşehîrê şûnda îskena herî mezin e. Êdin ji wê şûnda eşîrê me. Derbasî gunda dibine. Salek du sala tenê erdê dikolîne, kona ser re dikişine, paşê din giran giran xaniya çêdikine. Heta 1860 kêm zêde gund ava dibine, gundê li vira ava dibine. Îdare jî wê wextê tenê ji ewkê de ye, ji Mecidiyê de ye. Yani ji Haymanê bigire heta Kırşehirê yan jî Ansê Paşa dabe her kesek vaca xwe bêriya xwe dide Mistefa Begê, Mistefa Begê Mecidiyê. Bi vê şeklê li vira cî dikin Reşiye êdin li vira Reşiye li Yozgat, Sivas, qismek Sivas, li Kırşehirê, li Qonye, li Anqerê û va bajarane meskinî ku gund ava kirine eşîrê me îro yani em dibênê eşîr li va derna hatine avakirinê û yek heta îro kurmanciyê xwe parastinî wan jî ew eşîrên eşîrêk li va derna ava kir jî em ê paşê qala wê jî bikinî li vira disa em ê vîdeokî bibînin. Pazar çımana göre molonu, roda bırını sola solonu. Hala gencini roberge yorum iştabını kolba kolunu oyledlonu. Hala gencini roberge yorum iştabını kolba kolunu oyledlonu. Öyle dılana, öyle dılana, öyle dılana, dina dılana, öyle dılana, öyle dılana, halve biyana, lena kulana. Firoze subenge bonda gınanga, dayı gamaryon gonda gınanga. Bine kötünü kilen azna ganga, biyonuzlarını binda gınanga, öyle dılanga, öyle dılanga. Bine kötünü kilen azna ganga, biyonuzlarını binda gınanga, öyle dılanga. Öyle dılanga, öyle dılanga, öyle dılanga, kalbe biyanga, lenga kulanga, öyle dılanga, öyle dılanga, dünya dılanga. Baş turanım dudama gana, kulübürün ovama gana. Dardemine zotu pırıngım, babaş nazrın oftabıma gana, öyle dılını. Dardemine zotu pırıngım, babaş nazrın oftabıma gana, öyle dılını. Öyle dılana, öyle dılana, öyle dılana, dina dılana, öyle dılana, öyle dılana, harbe biyana, lena bulana. Em ji vira da silavê xwe ji kurmancê me Çorumê, Tokatê, xisûsî Amasyayê, Çankırı'yê, Samsunê heta. Ewkê em bênî avzê Kırıkkale wa derna tişînî me xwest vîdeo ji we derê bimêrinî çima ê me avzê em ê avzê Konya, Kırşehir, Ankara em pirinî dengî me tenkê zêde derdikeve ana li gor me mîna tenkê sêwê dimêne ew ne wê malê xebera me ji wana tune xebera me ji wan heye em dizanî li kê derê ne li ku de zimanê wana şertê wana belkî bi qesî me nerehet me gotibû ku heta 1870 filan ji Mecîdiyê de eşîr îdare bûne ji wextekî şûna eşîrên zêde bûne yek jî ew kî nabine êdin tiştê caxizê siyasî de jî belkî îdare naxwazine me gîş derkê de îdare bibin em ta sala sedî sed nizanî kîngê ama dor salê 1870 êdin em mês dikinî ku eşîr her eşîrek ji avzê xwe da nav xwe da axê xwe begê xwe ew vedidine û wana êdin ew temsîl dikine ew kesek ji nav eşîrê derketinî axe be eger bege dewlet kurkekî dide wana dibe xîlaf yani êk îdarecî ew yek jî li bira mesela eşîre jî ez xwazim tenkî qalê bikim da ê me ne wexteka dibêne eşîrê Birka, eşîrê Sêvka ya jî eşîrê Omerya ê me li Anadolê eşîrê me ne eşîrek em bên ne eşîrê Jîrkî ya jî eşîrê Kîkî ya jî eşîrê me ê me tiştê sembolîk e yani ew nav hevdu de yek dewletê va îdare wexta kewkî kirinê îdare danî vana seba îdare yani mere dizane kî îdara Tona kî ye îdara Sêvka kî ye ya Omeriya kî ye ya Nasiriya kî ye ê didiya jî ji di nav xwe de jî eşîr dizanine ku kî kê temsîl dike yani seba ku îsarê xwe dorberê xwe îdare bike bi wê navê em kene kîjan eşîr pek hene li vê derê navê wana dixwazim li vir tekrar bikim ji avzê Anqerê de em benî Nasirî hene ji Anqerê avzê Anqerê avzê Canbeg yani Qeregedî misal em benî Înco Umerî wate qalê bike jê bibe tê Cêlikê hene ji Cêlikê ew jî girêdayî Quliyê ne qesê dizanim gundê wana xelkê hene xelkê ser Quliyê ser Cihanbêlê de em benî girêdayî ne Molikî Kırkışle heye Molikî li avzê Yozgatê jî disa hene Sêvkî avzê qesê dizanim Cihanbêlê Quliyê hene Cûtkî Qulê ez dibême û mehîna mehena em dibên dibêne mehîna jî du gundê xwe yek koç ser koç sere yek ser Quliyê de girêdayî ama li avzê Axta Madenê jî ra ji qesê dizanim hene eşîrê me gendî bilika ê me jî bi giranî li ser koç koç serê ve gundê me girêdayne çar gundê me bi ser Qamanê ve gundek jî bi ser Banê de girêdaye. Em derbasî avzê Çolê dibinin Kırşehirê jî Mîfkî eşîrê Mîfkî heye, eşîrê Şêxbila heye, li wira em eskinê Oxçe hene, disa li wira Bereketî hene, Yozgat Çiçek da wira zê. Va eşîrê me yek li wira bi giranî li va derna gund çêkirine. Vana eleqê vana bi hevnî re heta salê hezar îro jî hene ama îro jî kêm zêde heye ama heta sala 1860 eleqê vana bi hevdu re pir zêde heye. Me gotibû ku her eşîrî nav xwe de wekê xwe derdikevine kes îdarecî xwe derdikevine yê wana jî wextê em neskinê pir yê li pêş torinî ne. Yani torinê Bilka hene, torinê Omera hene, torinê Sêvka hene, torinê Hêciba hene û vê navberê de Hêciba jî ev qalê vê jî dikinê ew jî disa berê serreşî hatine hesabkirin ama ew normal asê bal e yani hatine bicîkirin salê 1821 de. Torina îdara wan heye tabi ek sebebê esasî torin di daîmî tarîxê de îdarecî kirine yek jî eleqa wan û Elî Şêroğlu bereketiya yani ew jî tahmîna min tesîreke wê jî ser heye. Em paşê dibînî mesela ji torina misalek ez bidim mesela torinê Bilika. Em bênî êk axalixî kirî Hec Heyder Axa ye û Hec Heyder Axa li wan salana de îdara bilika kiriye û resmê me herhalde heye resmê Hec Heyder Axa û em malbata Hec Heyder Axa Hec Heyder Axa xe axayê bilika ye. Xanima wî Heda Osman Begê ew jî xanga Hecî Begê Hecî Begê Osmanzade ye ya Hecî Begê ku nav Kürt Hal Cemiyetê de bû ji eşîrê Hêcî va ye ji malbata Îmo ye ji Bînerva ye Şahsuwara ye ji wê malbatê ye. Em mêz dikinî keç bûka Hec Begê Hec Heyder Axa bûka xe ji Fayo ji Qeledîna ye ji Xatinoğlu ye. Bi mestikî torina xwe Fata Üçler li torine gundî Bilduqe, Sêvka ye. Disa torineka Hec Heyder Axa Nûra Fayo bûka Elî Begê Omera ye. Torineka disa torina Birangê Hec Heyder Axa torina Dalê Bewkê re zewicî, Osman Elîşîroglû re zewicî. Ew ji torinê Qirşehîrê ne û qesê ez dizanim dakê pîrka rojnamevan e, gazetecî Murat Yetkîn e. Va ji Qirşehîrê heta Bedene Meskinî zewac heye, pevdira zewcîne, va malê pêş torê pevra zewcîne. Qonaxên wan hene. Qonax mîna sos îro pê yanî merê wisa bi kurmancî çi bê sosyal netekîne yanî dengbêjik têk, nîvanik têk, yek tê ji qonaxekê dişine menê bilika dişine sêrka, sêrka dişine omera, omera dişine nasiriya, ew dişine xelka, dija sane malê xudan qonax, malê mezin. Loma jî pir muhîm e ku tu çin qedrê nîvana digirî, qedrê dengbêja digirî, Ena her derek çûyî him xebera dibine, him qalê eşîra dikine, çi bûye çi nebûye, ji vira da bigire heta welatê jêrê, heta Entabê, heta Meraşê bi vê şeklê xeber terine têne, xebera van ji hevde heye. Û Elî Hec Heyder Axa disa mes dikinî li yek du tiştê kewkî kirî, mesela min çend dev qala wê kiribû, tere koşkarê gundekî Quliyê nav Quliyê de girêdaye, terin doleka wira dola mala Heyder Efendi li wira dol zirne lê dikeve, derdikevin xortê ki ji torina de çûnî, ji pêxuşe de çûnî govendê dikişînin, paşê gundiyê wira derdikevin ew tirkî muzîk lê dixeve derdikevin orta oynê tîlzin, yekî ji wan gundê me şivanê dikirê li koşkare ew jî derdikeve ew ji wan re orta oynê tîlize, Hec Heyder Axa pirs dike dibe ev kî ye? Dibine ji wan re ji Hesine ye, me omê nizam kê ye. Çend rêya şûnda wê wextê ew kê xet dişîne, muhafizê xet dişîne dîne wê radike felaqe dibê te em re rezîl kinî te kurmanc dibê çirtik tîlzin ê me govend e. Du sal gundê me wexta gund ava dikin ji du malbatê torin hene navbera gundek mala yanî kirî mala gewende dibêne heye dibêne em vana naxwazin wexta Hec Heyder tê di wana re dibê dibê pêkî re pismamê xe re dibê ew kewe hene dibê lawkê tu şû bikî li dolexî dibê va çi şore ê dire dibê tu li zirnexî ya dibê tu çi deng dikî ê dibê xortê me tune ez xwe zewicî ku va îşek we nekirî hûn çima îtiraz dikine yanî vana însan nayê girêxin. Xêr ji wê tesîra xe tenê li ser kurmanca nebîye, salê 1860 em meskinê ji Koçsarê heta Gölbaşê yanî Anqerê rû rê Konyayê de gundê Tetera bi cî kirine 1863 de belkî dûra ew polîtîkayek bûye yanî naberê kurmanc ê vê axizê ê wê axizê naberê wana dewa gunda ava bike ema ew gundana bin tesîra axlerê kurmanca de mayîne. Xortê xe, kurkê xe şandine bi quşlê hatine pênc riyad qonaxa Hec Heyder Axa mane. Loma jî bi tesîreke mezin ser wana kiriye. Niha vîdeoyekî me heye em meskinî ez ê qalê wê bikim. Wanê govendê dikişînê binên ne xortê kurmanca de. Govenda kurmanca ye yek dikişînên xortê şekerê ne. Gundekî Tetera ye. Edetê me dibin li ser wana tesîreke mezin kiriye. Em dibînî ku çiqas rind govenda me dikişînine. Disa mesela eşîra qonaxa yanî weqas pir tişt heye ku di programekê de em şinakinî qalê giya bikinî. Loma min tenê qalê Hec Heyder Axay ê Bilka kir. Em mêzkinî li serê Sêvka jî kek Remezan ew jî birayekî me ye. Hela ew ji me re bê çi. Hûn bi xêr hatine. Şora ku wer min pirs kirî mal mezin e gundî Buldux malê Hecî Bektîş. Erê malê Hecî Bektîş axê gund in. Ji gundî Buldux re donemkî axalixê kirine. Hecî Bektaş xwe lawkê mîrê ye. Mîr jî lawkê Wusê Ecesen e. Donema ku Hecî Bektaş axe bûye Li Erzurumê, li Agiriyê, li Wanê savaşê heviyê ê vê re duna Rûs savaşi pir meriyê bi derketine ber bi Anatoliyê bi derketine hatine ji bo malina enê xê hatine gundî me. Ê hatina gund ew warine malê kê ew warine malê êxe. Hecî Bektîşî bo meriyana î vê re yardimcî biyê. Îşî dayê, aşî dayê, malê dayînê. Zaman içerisinde xê bêkar Hecî Bektaşî zewcandine, destê xey ser re girtiyê. Yani Hecî Bektaş me merikî ferqlî yê. Çunkî Hecî Bektaş tenya xey li Şamê datiye, li Helebê datiye, li Samûlê datiye, diçûye li wa derna tîcaretê dikiriye, pezî difirtiye, pezî distandiye. Heta bi navê Hecî Bektîş, referansê Hecî Bektîş vê bölgeyê me axê xe jî bi navê Hecî Bektîş îşê dikirine. Mala Kek Remezan Ava em hatinê disa Dawiya programê xwe em ê careke din li ser heketeke din programekî din bi hev re binî. Mala we ava we guda ser me heta careke din bimin xêr û xweşiyê de ez xatirê xwe ji we dixwazim xatirê we. Erê em dîsa hatine dawiyê bernameyê me em bi li vir Ema sazbend bîr tînînî xatirê xwe ji we dixwazinî êvar baş çawa we bixêr. Xwediyê min Egîtê malê bavî min em koke reşanî reşan ji Zeynel Abidin re reşî pir e Xoyna Heyman Canbeyli li Îngiltera dîsa he 24 bav reşî ne dew du bav eşîr in Gunde me Ecxeyl e, qezê Bêştnî ye, wîlayetê me Adiyaman e. Êşte avayê bi Tirkî ye. Vetenin sorarsan Bêştniyê li, gözlerimde akan sêli, benim edaletim Allah'ın yolu. Ez ê Adiyamanî me yarim, ez koke reşiya me. Ez ya taqa ku li derda me. Hûn nizanin ke kî me. Gençliğiya min çînê çevera kirkî topîja derdime qesa we nedîme. Xelke paqilî tercîman ke we gozela denxweş bî aşiq fanî me. Qumriyaka çoleb saçma birîndara yaralî me. Gogirçîneka serî serheda qanat şikiyay ji ref qetî me. Aveka li devî gedik û nehqewa qintî me. Ortê golê wane de rûniştime timê tîme. Yê zanime tîma me. Ji ku li derdar re mişterî me, qumriyaka çolê bi saçma birîndara yaralî me. Ya zereşê ronedî me li qederê xwî qehrî me. Li bejnê bilind re bûne dewleta Ewropa tim bekçî me. We nedîme û nizanin ke kî me.